ji bo sîpeyan, apa TikTok ji bo kêfxweşiyê tê bikaranîn. I think some of the videos هندێک ڤیدیۆین خەڵک دکەن gelek kenyametînin. Evereyeka baş e ku xelek vîdyoan çê biket û peywendiyan durust bikin. Ew kesin TikTok bikartînin vîdyoyên Kurd tomar dikin. Baz da bo şêst çirkeyan stranan dibêjin yan jî dîlanê dikin. Pişra ew ji bo hevalên xwe belav dikin. and then من گوته خو از واسطای ما به تماشا کرنه از حوال بدم ویدیو ساز بکم دا کو از بناو دنگ بم بریا تیک تاک تو دنگ که بخو هل بجری و بکارتینی Birêya TikTok dikarî stran yan axiftinên kesekî li ser vîdyoya xwe danî. Her roj TikTok zêdî 1 bilyon vîdyoyên nû belav dike. I usually do memes or Ez gelek caran senaryoyên komedî dikim yan jî dîlanê. Gelek dem pêwîst e tak û fêr bî lê pir xweş e. Gelek hevalên min bikartînin kenê min tê bi taybet demê grûbek bi hev radike. Apa TikTok dibe wekû alûdebûnek ji bo xelkê. Demê tu derbasî apa TikTok dibî, tu dibêjî ku tinê bû çi xulekan tu bikar bînî. Lê wekû alûdebûnê durust dibe û bu demjimêrin dirêj temaşayê vîdyoyan dike. Ev xwênkar dibêjin ku apa TikTok rêyeka nû pêşwan kiriye ji bo dirîstkirina kêfxweşiyê.